netewên yekgirtî planên bilez ji bo parastina penaberên Sûriyê datîne. Cîgirê Emîndarê Giştî yê netewên yekgirtî ji bo karobarên mirovahî Stephen O'Brien duh di Kongrekî Rojnamevanî de ragihand ku netewên yekgirtî niha planeke bilez ji bo parastin û kêmkirina azarên penaberên Sûriyê li hindir û derveyî Sûriyê datîne û diyar kir ku di nav wê planê de piştgiriya dewletên ku penaberan ve dihewînin. Lê berdewambûna nakokiyan li Sûriyê û gurbûna şer û pevçûnan dihile ku ew piştgirî her dem kêm bibin. O'Brien di Kongerê xwe yê Rojnamevanî de li Emmana paytexta Ordunê ragihand ku wan ta niha tenê sih û heşt sedî ji pêwîstiyên diravî ji bo vê salê kom kirine û bang li civaka navdewletî kir ku bêhtir piştgiriya dewletên ku penaberan vedihewînin bikin nexasim Ordunê. Li ser krîza koçberî O'Brien got ku ya baş ew e ku sînor li pêş penaberên Sûriyê ku dixwazin biçin Ewropayê newin girtin. Lê hin siyaset piştgiriya wê yekê dikin ku penaber bikarbin vegerin welatê xwe û ji ber wê yekê dixwazin penaber li dewletên cîranê Sûriyê bimînin ta ku bikarbin vegerin welatê xwe eger aramî û ewlekarî peyda bibe. O'Brien di roja şemiya borî de seredana kempa El Ze'terî ya penaberên Sûriyê li Ordunê kir û bi berpirsên Ordunî di derbarê penaberên Sûriyê de civîn li darxistin. Ev civînên rayedarên netewên yekgirtî û yên Yekîtiya Ewropayê ji bo dewletên cîranê Sûriyê tên piştî ku pêleke mezin ya penaberiyê di vê dema borî de rûdayî û di encam de bi hezaran penaberên Sûriyê gihiştin Ewropayê û bi dehan birîndar û binav jî bûn di Deryaya Spî de û jiyana xwe ji dest dan.